Bi gihiştina hezarên penaberan ji bo welatê Kroatyayê û derbasbûna hineke ji wan ji bo welatê Hingaryayê nakokî di navbera her du welatan de derketin. Hikûmeta Kroatyayê ragihand ku hejmara penaberên ku gihiştiye welatê wan di 48 demjimêran de gihiştiye 14,000 kesî û ew êdî nikarin pêşwaziya penaberan bike. Di demekê de ye ku nakokiyên dijwar di navbera hikûmeta wî welatî û welatê Hingarya de derketiye ji ber hejmara mezin ya penaberan. Wezîrê Derve yê welatê Hingarya anku Macaristanê Peter Szijjártó welatê Kroatya bi binpêkirina serwereya xaka welatê wî û got: Kroatya penaberan bi trênan dişîne welatê me. Wezîrê Derve yê Hingaryayê di kongreke rojnamevanî de ragihand ku Kroatya penaberan dişîne welatê me û em ê bilez sînorê xwe bi Kroatya re bigirin û em ê berevaniyê di ber Yekîtiya Ewropayê de bikin li gorî yaseyê Yekîtiyê. Ji alîkî din ve û li gorî zanyariyên ARKê, welatê Hingarya dest bi girtina sînorê xwe bi Kroatya re kiriye. Her wiha leşkerên xwe li ser sînor belav kirine û bi dehan otomobîlên leşkerî jî birine ser sînor da ku rê li pêşiya penaberan bigirin. Ev wêstgeha Tovarnîk ya li welatê Kroatya ye, ev penaber ku piraniya wan xelkê Sûriyê ne, dixwazin bi riya vê trênê biçin Hingarya. Lê ji ber girtina Hingarya jî sînorê xwe li pêşiya wan, polîsên Kroatya ew penaber ji trênê anîne xwar û nehiştin di trênê de bimînin. Di roja 15 vê mehê de jî Hingarya sînorê xwe bi welatê Serbiya re li pêşiya penaberan girt û piştî wê birokê jî şer di navbera penaberan û polîsên wî welatî de derketin û zêdetirî 300 penaberî birîndar bûn. Piştre bi hezaran penaber berê xwe dan sînorê Kroatya û dixwestin di wî welatî re derbasî welatiyên Hingarya û Slovenya bibin û ji wir jî biçin Nemsa û Almanyayê.